Mam çêkiye doktorê ecem ez kuştim. Ya Allah. Lay hef kubiyay bê rahmet. Aynı tu bia bê bê heman. Erê valla. Bismillahirrahmanirrahim. Seyda Muderrisê Kurd Giyasuddînê Dimbiliyê Mûşî anha li gundê Conî mêvanê kurê dengbêjê me yê ku de her çar perça de welatê me de pir dengbêj. Apê birê, bavê birê, çer bavê wî ye bavê me ye jî. Heçî kesê ku Xweda rehmetê lê bike inşallah. Ku him benzerî bavê xwe ye tu vê qey sax e ku apê birê jî ez sê re bûm mêvanê wî di tarîxa 78an de. Ew jî li Stenbolê li mala melakî me û pismamê me ew me û Şakir û xalê min ê Şakir Cemaldînî ye kurê Berîhê Mihê kurapê diya min e ku rihê wî di binê nigê apê birê de bû. Zahiro jî he selam li xwe ji te re sînim li Aydînê. Ew jî got mamoste gere tu ber min de qebra apê birê ziyaret kî. Îja kek Mistefa apê Mistefa şûna bavê me de ye birayê me yê mezin e. Eynî tu dibî tipa tip apê birê ye. Gava çeker ama sax bîye. Îja kêmasiyekî hindik heye ku kilam negotiye. Îja hem îmanlî, hem zana, hem dîrokzan, tarîxê wan kelîmeyê Koroğlî wan ez zanim yaw min diye ciyek de xwendiye got bavê çi û bavê hema tu çi. Mesela apê Simko jî ku min digot Kurda bi dirav ew dikirin digot yekê axakî Kurd mala xwe de kuştiye ew jî wê derket ku ne rast e bi Îngilîza re yekê Ermen ew kiriye. Ez gelekî pê roşenbîr û roşenfikir bûm. Yem zêde dirêj nekin ez ê ji vir wiha ku hate xelatê gerek heftekê xwişka min a Şikakî jî bîne ez hurmeta wî bikim. Li Ewropayê li Almanya cînarê min ê Şikakê hebûn Sedrî Bokanî bi apê Simko wan re ew bû. Îca ew min navê wan niha ji bîr ve kiriye min li Unîversîta Kölnê de wate ew dikir taksîcîtî jî min dewamlî tanî dihatim datanîn mala wan du hebê yaşlî ji bo xatirê apê Simko min ji wan re hurmet dikir. Îca ez bi destê wî maç dikim. Em ê niha herin dîtina apê birê jî tê bikişînin. Destê xwe li wî ew.